Zadiye. Şinavendan uçayan radyo denge gelden başkodarın henja İrossihi Haziran 2025 Düşemli Brüksel saat 11 Lahamede 12 Emmen uçayan Navarojede peşkeş bikin demdem azadi arayber apoya. Ji bu dîtina rêbera po hêtek ji suhu neh kesan di çe İstanbulê hêta ji akademisyen, rojnamavan, nivîskar, siyasetmedar, hukuknas û sendîkevanan we di navbera yek û du tirmehê de li İstanbulê danûstandinan bike. FFP ji bu tevkariye li çareseriya demokratika pirsgirêka Kurd bike kampanya ez dixwazim serdana Birêz Abdullah Öcalan bikim da bu destpêkirin. Di serî de Almanya, Fransa, Belçika û Swîsreyê kampanya li gelek welatên Ewropayê dewam dike. Heyet wê destpêkê di yekê tirmehê de serdana Büroya Huquqa ya 7 salê bike ku parêzeriyê ji rêber aporê dike. Heman rojê wê serdana rêxistina bajarê İstanbulê Partiya Demokrasî û Wekevê gelan Dem Partî bike û piştî jî bi hevserokê giştiye Dem Partiye Tuncer Bakırhan rehev dîtine bike. Danûstandinên heyetê ve duduyê tirmehê li Taksimê li oteleke bi civîna li dora masaya gurover devam bike. Di civînê de ji bu çareseriya pirsgirêka Kurd ve derfetên tevkariyê yên nav neteweyî xurtkirina kanalên siyaseta demokratîk û perspektîfên çareseriya aşcane bêne nirxandin. Di dawiya civînê de ji bi navê heyetê ve encamnameyeke hevpar bê eşkere kirin. Şeyh Seyid û çilû şeş hevalên xwe di sedemîn salvegera darbekirina xwe de hatin bîranîn. Rêberên Kurdan 7 sal berê li qada deriyê Çiyê ya navçeya Sûriya Amedê ji aliyê dewleta Komara Tirk ve hatibûn darvekirin. Di salvegera sademîn de ji aliyê neviyên xwe ve li cihê li hatibûn darvekirin hatin bîranîn. Nûnerên Partî û Rêxistinên Demokratîk xizmên Şeyh Seyid û hevalên wê nûnerên partiyên siyasî û gelek kes tevlî bîranînê bûn. Di daxuyaniyê hatîdayîn de hat xwestin ku cenazeyên ku ji aliyê dewletê ve veşartine eşkere bikin û radêsî malbatê wan bikin. Mele Süleyman Kurşun, neviyê Şeyh Seyid Kasım Fırat, berdevke İnisiyatifa Yekîtiya Demokratîk Mehmet Kamaç û serokê giştiyê PSK Bayram Bozyel jî berxwedana Şeyh Seyid û hevalên wî bibîr anîne. Di dilê her Kurdekî de û her Musulmanekî de textê padişahiyê vegirtiye û li ser pal vedaye her gotinek û şîreteke wî fermaneke Humayûn e. Vî saliya şehadeta Şeyh Said Efendi de em gihîştine astekî. Kurd dibin yek nêrînekî de û Kurd di li ser yek nuxtekî ki ew jî mezlûmiyeta milleta Kurd e civaka Kurd e û hatine ber hev. Bira hişî xwe bînin serê xwe. Pêvacokî hatiye holê. Bira vî pêvajoyê baş binirxînin. Kurd hazirin di vî pêvajoyê da destê xwe aştî dirêj bikin. Eger hûn viyan ihmal bikin, hûn ê dek herin. Kurd bi kuştinê, bi îmhayê, bi înkarê serê xwe natewîne. Şoreşa Kurdan 7 sal berê çer dewam kiriye îro jî didomîne. Eger hûn ji aşitîra rastin pek hatinê ve rastin semîmîne destpêka şoreşa Kurdan û Komara Türkiye ji Şeyh Said û Mustafa Kemal da dest pê kir. Wekî were ye rabin gava xwe ya ew yekemîn bavêjin û termê Şeyh Said Efendi û rêhevalê wî xwe teslîmê warisê wan bikin, teslîmê civaka Kurd bikin. Ku doza Kurdan ji holê rakin. Ê dixwastin ku Kurdan tune bikin, bila li qada Şeyh Said binêrin, neviyên Şeyh Said li ser piyanin, wê berxwedana xwe jî berdewam bikin. Em ji meydana çarçira bigirin heta girava İmraliyê
ام بجن پیشنگ کردان برومت بسر بلندی همبر وسکنینه ملت کرد لپشت پیشنگ خواه پشتریا پیشنگ خواه برندانه و برناده به پیشنگتیا پیشنگ خواه ملت کرد و داوی بسر بکویتن ایرو تنه ریک پیشیا دولتی هیه او جی ریا آشتیه و چارسریه لی ام دبینن کو هینا جی رایدار دولتی جی کو ناوی مثلا کرد و کردستان راست بیجن جی کو مافی ملت کرد تسلیم بکن جی کو گورا سروک کردان دستیشان بکن هینا جی دورا مسئله دا بچنتن هینا جی تخوازن کردان بخابینن دم پارتی لوانه لسر پیواجوی بارو او حقوق ناسان رجویا کمیسیون حقوق و مافی مروان یا دم پارتی د چارچوی هفدیتنین جواکا دموکراتیک ده لوانه بسروکن باروین باجیرین کردستان وجویان جگیری هفسروکن گiştiyen دم پارتی Öztürk Türkdoğan berdevka komisyonu Sevda Çelik Özbingöl Rexsinin hukuki u parizer tevli civine bun. Didespeke de Sevda Çelik Özbingöl ağıviye gut ev pevajo netene xabaten dıqada siyasi dene. Ali hukuki ve pevajoye pirgiringe. Ayşti behevkari u beştariye hemu derdoren civake dibe u dikare were parastan. Pişre Öztürk Türkdoğan ağıviye gut banga brez Öcalan bangek dilokiye u berdavama çareseriya sala 1999 siyane. Ve cari ev pevajo mecburiyete ke u brez Öcalan berpirsiyarte ke diroki girtiye sermelen xwe. Hevi ama eve ku devletci gaven ser zemina siyasi u hukuki baveje. Türkdoğan gut ku van de her hevditin ande daxwas kirne ku sepanen cihekar ya astenkirna tahliyeyan bene rakirin u girtiye nexweş demilde sverin berdan. Desilatari her tim qala berdana çekan dike le dehemin paketa darazi cih neda daxwazenme. Ev nabe u baveriye nade. Berdana çekan jî mesele ke pevajoya bazariyeye. Çek hatındanin dibe gavên hukukî werin avêtin. Dibe kanûn û destûra bingehîn bûgeherînin. Dibe Birêz Öcalan azad be, bixwe pêvajiyê birêve bibe. Piştî axaftinan civîn ji çepemeniyê re girtî domiya. Gerilayê ji Estarê tîjda Zagros li Hamburgê bi meşeke hat bîranîn meşê li ber îstasyona navendî dest pê kir malbata gerîla tîjda Zagros jî tevlî meşê bû. Meş heta Hamburg Nikramp Ortodoks berdewam kir. Piştî meşê girse ji bo bîranînê derbasî dêrê Suryaniyan bû. Di serî de malbata şehîd Zagros û siyasetmedarên Kurd gelek kes beşdarî bîranînê bûn. Di bîranînê de dayika gerîla tîjda Zagros Gunda Fregang axivî got ez spasiya we dikim ji ber ku we em tenê nehiştine. Civaka Azata Brîtanyayê de hemî kongreya xwe ya asayî li darxist kongre Londonê bi beşdariya delegeyên hemû saziyan hat pêkanîn. Hevserokê kongreger Remzî Kartal biriya vîdeoyê beşdarî kongreyê bû got divê rêxistin bûneke civakiya demokratîk û komînal were avakirin ku bikaribe hemû beşên civakî yên li Brîtanyayê di nava xwe de bihewîne. Piştî axaftina Kartal rapora karên salane hat xwendin û nirxandin hat kirin. Piştî raporê tekildarî deman û pêşniyar hatin kirin. Di dawiya kongreyê de Songül Maraş û Êriş Silêman jî weke hevserokên nû hatin hilbijartin. Devletên Avrupî hişyariya germa zêde li welatiyên xwe kir ji İspanya heta Belçîkayê li ser erdnigariyeke berfire germahiya pir zêde heye. Tê ragihandin ku li İspanyayê dibe germahiya hawayî derkeve 48 pileyan. Li paytaxta Portekîz Lizbonê jî termometre 42 pileyî nîşan dide. Li İtalyayê tam li 21 bajaran hişyariya germahiyê ya bi koda sor hate dayîn. Yunanistan jî bi heman rengî dibin hişyariya germahiya zêde de ye. Li Fransayê roja înê hişyariya germa zêde hate kirin ku gel tedbîrên xwe bigire. Li vir roja yekşemê li hin hereman germahî gihîş
40 dereceyan. Saziyên tekildan ragihandun ku germahî wê di destpêka hefteyê de hin zêdetir bibe. Enstitûya Meteorolojiya ya Kraliyeta Belçikayê îrem jî li seranserî welayet hişyariya germahiya zêde da. Têpayîn ku roja sêşemê germahî li herêmên Rojava û Navîn bibe 35 pile û dibe hin bilindtir jî bibe. Hişyarî niha heya pêşemê derbastar e. Belê godaran ji me nûçeyên saetê 11 pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş.